Ev ji cihên cudayên dünyayê ne, navê wê Xalide ye û ji Pakistanê ye. David Amerîkayê, İtalyayê û ji bajarê Los Angeles ya Kaliforniyayê ye. Ji sedema nerazîbûnên olî yên malbata Xalideyê û nêrînên nebaşiyên derheqê Pakistanî yên malbata David, wan bo ku malbatên wan destûrê bide ku bizewicin gelek hewil dane. How are we going to ever Em ê wiya çawa ji malbatên xwe re bidin fêmkirin. Ew ê bi çi awayî digel me bin? Ji ber ku her du aliyan jî bertekên gelek xirab nîşanî wê biryara me dan, Me nikarîbû bi teqeskirin û pîrozkirina wan vê pêk bikîn. Xalide û David malbatên xwe bo hatina digel hev îkna kirine. There were many Demên ku me malbatên xwe dahanî li gel hevûdin, gelek caran axiftina bi hevûdin re red dikirin û di wan deqeyan da çayê li ser wan bandor dikir. Çayê ramana wan guhert. it changed. wekî helandina cemedê bû. Melted. Xalide û David di 2004 de piştî qayilkirina malbatên xwe zewicîn. Ramana ku çay her du malbatên wan hanîbû digel hev, ilham da her duyan ku viya bikin tiştekî berfirehtir. We decided that Me biryar da û got baş e em wekû jin û mêr hatin digel hev. Lê aniha em ê jiyan û dinyayiyên xwe jî bînin digel hev. Wan li Pakistanê di dibistan vekirin û perên xwenê ji vê karsaziyê alîkariya gelek projeyên bo jinan kirin. Bêguman di navbera karsaziya wan û tiştê ku bi eslî wan haniye digel hev têkilî heye, kafeyên çayê. Coconut milk, the coconut rose? Absolutely. It's a really good one. Ew yek kafeyek çayê li Arizonayê û yek jî li New Yorkê dişuxulînin ku bo sedan mirovan çay pêşkeş dikin. Ez bêjim ku ev cara şeşeyê ku ez têm vir û ez mirovan jî tînim ji ber ku çayê pir xweş e û hundirî kafe jî mikemil e. Hemû kes jî vir hez kirin. it's just the Ev cihê hestiyara min e. Li vî bajarê mezin nûneratiya çanda min dike û li gor min bi rastî ev gelek xweş e. really amazing. David dibêje ku jiyana rojane ya li Amerîkayê mirovan ji hevûdin dûr dixe, lê çay vê valahiyê tije dike. Chai is really a Bi rastî çay ve xwarineke ku mirovan tîne digel hev û dibe sedem ku hevdû binasin û li Amerîkayê em kêmasiya vê yekê dibînin. Xalide û David hêvî dikin ku kafeyên çayên wan wekî ku çay rîka malbatên wan şikandibû, rolek bilêze ku mirov zêdetir werin digel hev.